Ew silokor û nîvşairê Kurdistanî wê ji we re Mîrzo Ezîr bî. Dibêj rehma li dê û bavê te. Dibêjin sê kurê Emer Axa hebûn. Emer Axa bi xwe li belediyê Rihayê bû. Emer Axa îxtiyarekî rihsibû bi kalê zemên bû emrê wî 100 sal tê hebû. Sê kurê wî hebûn. Yê mezin navê wî Mîrzo bû, yê navê Eshed bû, yê biçûk gundê Ezêr de gûşa Heşar Xatûna kalê rihspî bû. Emer Axa bi xwe îxtiyarekî rihspî bû, emrê do zêdetirî 100 sala bû. Zilamekî têrî zengîn bû, çilo zengîn bû. Heft kerî pezê wî hebûn, heft boş devê wî hebûn, 700 hesp û qantirê wî hebûn. Konî bi xwe ser 14 tûna siwar bû. Yanî camê ji min zengîntir bû. Ser vê qemal bi dewletê hada rojekê Mîrzo û amê xwe li nav pêz ser pezeke havî qirqir kirin. Mîrzo rimek li amê xwe da amê xwe kuşt. Sewalê wan xwe mala dûr bû, xelkê nehsa hat got bavê xwe got ya bû got çiya got wela hewal bû ev. Got wele do dey neke heta şev kevê ser da. Heka Xwedê dostê me bê ku rabê di Silêman Axa Evdal Axa pê nehisin. Eger pê bihisin hûnê mala hevdû xireke dera ku tijê ew jêne wele hûnê hevdû ji mêra xilas kin. Gera gava şev kevê ser da em ê xûnî bibin dinya kevin qey qeza û rezayê Xwedê ya. Dibêjin Xwedê sitar avête ser wa heta şev kete ser de pê nehisan hewlekî yê şevê gorê xwe li erdê dan û xûnî bû bi dinyayê ketin. Ji beled ji beledê Rihayê derketin hatin nav Kîka, Mila, Xeleca, Mîrsîna, Bûblana, Deqoya û ketine cihê Kîka û Mila da hingê sekîn hate vê sinceqanî. Ji sinceqê hate cihê aliya nav şemara debara we nebû, nav teya edara we nebû û vê dêrê lê de deşta hestina re berê xwe dana, berê xwe dana zozana. Çûne ber behra Wanê, zozana ket berê Sîpanê Xelatê, çûne Sîpanê Xelatê ber behra Wanê. Konê xwe li wê de danîn, gola zozanekî muferreha û zozanekî mebeha înşallah stareke me hebe wê li vê dê bî. Konê xwe vekirdin û taş û talanê xwe berdane wî ji wî çiyayî. Rojê do ketine wê navê de Mîrzo keta wa çola de şivana, gavana, berxvana, cotarê çiqa rênberekî wî milî vehatî. Anîn bin konê xwe pezek dor ware guradin ezimadin taştê da wa û her yekê xelas dikin û berê wa da mala wa. Mezinekî yê wa ez bêjim Mihemed Axa Milûkê Zozana. Bi gewda ve, bi mamxura ve, bi Hacî Beya, bi 14 eşîrê Zozana, Beladê Kulavînê, bi qeza Horhorê 14 eşîrê Zozan bi destê Mihemed Axa de ne. Di camêrekî ku qenciyê mirov bikî, mirovê ji xwe zêde jî kî, mirovê diqet zêde kî. Êvarê ev şivan û gavan û rênberê hatine weda mezinê xwe û got bav û konek wê vî zozanê me de danî. Ne konê kesî konê weke wî mezin dîtina û ne tirş û talan û ne tirşê weke êva bo kesî dîtiya. Lê ema devrîrê gera sê çar zilam wê binê kon de na ti kesê xweşmêr û camêr û merdemêrê weke wa jî dinya de kesî nedî û kes nabînê jî. Lê mezin fikrê hemû tiştî dike ye. Xwedê wilo got Mihemed Axa got wela xwe yê vê tidarkê kes ji ber dar û bera ve nehatiye. Xwedê ev xwe yê vê tidarkê yan min nas nake û yan jî xûnî bo xwe li min girtiye û yan jî min bêpakî heta hatiye zozanê min de danî. Lazim e hê ku xwe nedîtî sibê serim tecrîba vê soxa vî zilamî ez vî zilamî bibînim. Benî wê şevê şev lê bû çar şev ji fikira û mitala. Sibê 40 sal xwe re helanî ew xwe ser 41 û berê xwe da bin konê Emer Axa. Wextê ketine hikmê kon da berê zilamê mezin kifş bû bedlê bedlê wî kurk û hewranî û qapûtê wî melûma kifş bûn dênê xwe da selefek siwara û siwarekî pêşkêş wê pêşiya Mîrzo dingê xwe birayê xwe kir konê xwe şerihadin û cilê mêvana rast kir misîn û kumkum kirine êgir da heta nêzîkî wa bûn çûne istiqbala wa silav kirine hazira silav kirine wa jî paya biçû Allah pûrê hevdû anî rûnadin. Hespê wa avêne hêşiya kon yekî gote Mîrzo got Hecî eva em Hemed Axa Milûkê Zozanê her 14 eşîrê Zozan bi destî wî de ne. Mîrzo Ferxê Emer Axa, Mîrzoyê Textiyê neke çengê xwe kur kir, ne min dîte ne hûn bavê bêjin taştiya Mihemed Axa heft beranê hewrî birandin. Û Mîrzo çê çê tu taştiya mêvanê xwe çê dikê. Hemed Axa piştayê wa li perdeya meyda tîka perdeyê piştî vê golê li aliyê malê me ka xwe yê bê tidarikê xwe yê bê camê ka aliyê malê çawe. Wextê keviyê perdeyê şev dane alî gul aliyê malê me subhanallah ji navê Xwedê re. Maleke keskûne mizeyena tidarika wê gelek binasib û spihiya kesî malê halo nediye lê ema dev ji malê jî bigere ku çar xatûn wê li aliyê malê rûştîna. Eva çar xatûnê hinî kî û kî na Têlî Têlî Zeyneba û Mencol û Hibaba û Têlî Eyşan a. Têlî Eyşan keça Emer Axa xwîşka her sê bira wa di neqeba va her sêkê tê rûyoke ti lempekê di neqeba sê çira de bîxî. Wextê çavê Mihemed Axa pê ket Têlî Eyşan çavek ji vekê tenika bajarî ya Mem Gewr awir sewat dikir di lempa sênê mire de bû lêv kaxeza Semerqendî ne wecê wê dibê qey eyneya Memkê wê hê ji hêkê pepûka xirabtir nermika nav nivîniya. Dema çavê Emer Axa pê ketî rêja Mehmedê li perê dilî aser kir, sergêjeka tajiyê rîzoka pê da ava nîzke nekerî bi ser dilî ket. Çavê xalo gera ku bi tikrar ketî Eshed wê li binê dîwanê rûştiya Begirê xort û got li bê apo got ev xatûna vê temtêrê ji vê fezalê bedlê wê hal û şikilê wê hal û ev çi kesek e lawo? Got apo xwîşka me qîza Emer Axa keça bi mêra jinbûye got na wela apo qîza di mala bavê xwe de ya. Got ji bo canê min baş e. Ha heta ewlo taştiya wa kar bû taştiyê cifnî xiriqandine ber wa Hemed Axa qedimê ser cifnî cifnî bêhiş a. Sê kevçî lê de kevçî şahid argûşka xwe re kir. Bû îskê îska got bi têr xwar. Heta barî xwe ji ber we danîkî ji ber we dane alîkî destê wa şûştin. Qahwek dane wa. Ha Mîrza Axa got li bê Emer Axa li bê Mihemed Axa. Got ji ku vedê tê ku warê got me qisa nav bi dengê te girt Mihemed Axa milûkê zozan e ji beledê Rihayê ez xûnî bûm û min xwe nav bi dengê te girtiye. Got ya ahle wesale û gelek xêr û silamet çiqa gava avê ser serê min hatî gav bi gav qedem qedem. Dîkete bi simbêla min. Lê eman haceteke min cem te heye. Got yallah xêr got sax bê xêr a. Me bîzeke xwaka te ez hezma mirovatiya te. Got wele te Mihemed Axa milûkê zozanayî. Ma çi hêja min ma mirovê te. Lê ez ê herim bişêwirim. Qedeha min mirovatiya te divê ne qedeha ez hîvî dikim ku tu pêdûriyê li min nekî. Got lakin qeda qeda ne qeda serê kesê te xweş. Lê divê biqedî. Mîrzo çû bavê xwe Emer Axa û Eshed şêwirî. Eshed palka xwe re got welleh got tu biyî diredî min xwe şepê nîna. Emer Axa got weledo ciwab wê şêx kurê min Silêman Axa Evdal Axa re berî xwe lê nemayê Mîrzo. Nika ev du sala xwe dinya xwe xwe xweyî ke xwe xwe da xelkê rişwet. Got ya bo Xwedê ez wê yekê danim lê ew kêmayê min sirtê xwe qebûl e. Got çima na xwe tazî mir şêwirî hemar bigî da. Ezê kuja Heşar Xatûna Kalê Rispiya û xwe bi hêja kon ketî çavîl dewarê mêvanî wê çavîl mêvanî yekî yekî serek av xwazî Mîrzo Bakir ha Ezêro got çiya keko got ka were şixulî bi te heye ez got xêr e keko got keko em Hemed Axa Milûkê Zozana ye telba mirovatiya me kê got diweng em ê xwe xwe dinî da Wextê wilo got Ezêr qeherî çav lê sobeke fincanê xwî lê hatin Rayê Haşimî pê çava ve bel bû got ha naxa ew zanê em xûnî ne hatiye telba kotêkê yolê de di qehvê bavê şêst şêst bavê wî kutim da şûr got lez serî got serî weke kûçikî ser wê doşekê jî kim. Ma ev yeke got erjayî de kim gidî em mêvanê me got na dinya de jî ila ne serî wî jê û ser wê doşekê dinya ya nasekim. Ma got gudî ew keko em nadinê de erjayî de kim mêvanê me kesî mêvanê xwe di mala xwe de nekuştiya destê wî mal kiriye aniya wî mal kiriye heta şûr desta derxistiya. Mîrza Axa yalla xêr Mîrza Axa Mihemed Axa wilo gotiye de got wela sax bê xêr e ez hîvî dikim naqedê got çawa naqedê ê min divê biqedê ê got ez dibêjime te naqedê got wela divê biqedê got ez dibêjime te naqedê got belê wela mecbûr ser çikura te divê biqedê got ez dibêjime te naqedê got ez wela biqedê ez ê bi darê zorê ji te bistînim. Got na kesî mêvanê xwe di mala xwe de nekuşte niha min li serê dewkê kûçikî serê doşekê jê kir balê here dera ku destê te bigê lingê xwe jî bavî da. Zozanê xilatê zozanekî li wî banî Zozanê xilatê zozanekî li wî banî.